Herêmên Sichuan û Yunnan yên li Çînê û li herêmên nêzî sînorê Tibetê dijîn yek ji van in. Hevbeş jin û mêr yanî em bêjin azadiya nerîna her dua hebe di civaka me de pir kêm e. Di hinek malbata de heye di hineka de nîne. Bes bi saya şoreşê em bêjin piçekî pêş ket û niha em bêjin di hinek Em bîjin ji bîstî mehê de me dest vê perwerde kiriye. Yanî em bîjin vê çarçeveya pêngava Serok Apo avîtî. Em bîjin wê çarçevê de em me dest perwerde kiriye. Perwerda me jî perwerda fikrî em dibînin. Her wisa yanî beş bi beş em dibînin. Yanî her du roja em dersekê dibînin. Yanî em bêjin dersa me îro jineolojî bû. Me îro ser jineolojî re dersa xwe. Û her wisa dersê em bêjin hema her du roj bila nike du roja ders em dibînin wisa neke de em bi yek perwerda xwe berdewam dikin. Yanî perwerdeke wisa ji me re lazim e. Yanî divê em perwerde bînin. Yanî însan çendî pêş de çê ê perwerde herî ji însan re lazim e. Yanî perwerdeke xweş e. Yanî nîqaş xweş têne kirin li perwerdê de. Em bêjin yanî bi tir em ê karibin yanî gavê bavêjin. Çend perwerde bêne dîtin em ê bi tir karibin xwe xurt bikin, xwe qewî bikin li hemberî dijmin. Yanî perwerde ji min re yanî ez dibînim pêş her tiştekî. Perwerde ji me re zanebûn e, pêşketin e. Perwerde yanî em bêjin aliyê fikrî de pêş de yanî zanebûna herî mezin e yanî însan ê perwerdê bînê. Perwerde yanî ji her însanekî re lazim e. Perwerde yanî em bêjin tiştê herî xweş e. Perwerda fikrî ya eskerî bê çi bê yanî her perwerde ye, perwerde weke yek e. Lê hema ya fikrî yanî însan bi tir zanê bi ziman xwe pêş bêxe yanî Em bêjin niha me xwest em bêjin dersê dersê latînî bibînin ya ziman jî em bibînin. Lê me mecalê me çi nebû me xwest em wê jî bibînin nav perwerda xwe de. Hema em dixwazin careke dîtirê em vê dersa yanî ziman zimanê dayikê em bibînin. Rêber Apo bixwîne û bide xwendin yanî li wê çarçoveyê. Bangawaziya me jinên Êzidî re taybet yanî jinê cîhanê hemûkê re Nî xwe perwerde kirin berî her tiştî yanî perwerde ji jinê re lazim e yanî fikrê Serok Apo ev ê yanî perwerde daye me ev zanebûn daye me divê em jinên Êzidî yanî em vegerîne çanda xwe berî yanî em bêjin pêşengtiya herî bitir hatiye kirin li nêv civaka Êzidî de hatibû kirin. Em bêjin ew çanda a nêv civaka Êzidî hatiye kirin û ew pêşengtiya jinê kirî, yanî em bêjin ya winda bû heta ku fikrê Serok Apo nekete nêv civaka Êzidî. Piştî ku fikrê Serok Apo kete nêv civaka Êzidî yanî em zanin pêşengtiya jin li nêv civaka Êzidî de gelek hebûn. Yanî nû em vî tiştî zanin. Yanî bangewaziya min jî jina re ev e, yanî bên perwerda bibînin. Yanî ji her jinekê re bangewaziya min. Kirin çêbû dervayî perwerdeyê ez didim yani ev mesela xebatê ki her tim tê meşandin yani ev mesela ev bawerî di me de pir xurt çêbû me got yani kokê xwe pir saxlem e. Zanista jinê, lê tim wateya zanista jiyanê jî di nav xwe de dibe. Lê zanist ji xwe re jin jî jiyan jî nekiriye derd û ew derdên ku bûne sedem jî gelek in. Rêjeyên jina Kurd xweseriya jineolojiyê ava kir û ya hewcedariyê jineolojiyê ango zanista jinê derxist holê jî encamên ezmûna tevgera azadiya jina Kurd e. Lê bilê ev têkoşîna ku ne bi şêwazê mêr bê wê çawa pêş bikeve? Ji bo ku têkoşîna azadiya jin bi ser keve divê pişta xwe bide zanistê lê wê çawa bike? Ji ber vê yekê ji bo fêhmkirina jineolojiyê divê em li dîroka têkoşîna jina Kurd ya demdirêj binêrin. Em binêrin bê ka ev meş çawa dest pê kiriye û ji kîjan qonaxan derbas bûye. Şoxlê ji derve jî çolê jî jinê dikir. Şer bê heka şer bê şer jinê bibê destûr hebê jin karê şer bike heka heka hema yek hate diziya wê karê nehêlê heka şer weka şerê hema weka nêva me û DAIŞ çêbû çima fikrikî azad hebû jin karibê çi li ber xwe bide jin pîş ket jin çû şerê DAIŞ jî kir. Evîn me te jina weka berê destar bûn, ev hinek xodik kevrî bûn, dan tê de dikutan îdarî bû pê kutan ji meyrê û tişta wan re û karê wan ê wisayî berê bû. Ew her li vir nehevî li Şengalê. Perwerde da û girîngiya li ser Şengalê. Ew jî senî ke destpêkê ew ferm girîngiya we. Em ê hem dixwazin we guhdar bikin ji bo hûn ferm bikin ku ruxmê ku kêmasî hene. Ka da ku xwişkêt xwe çone reqa, çon şer kirin, hêza xwe eskerî çêkirin, ev çend tişt hime hûn karin dehê deftera li ser jineka Êzîdî bi tenê çêbikin li ser berxwedaniya wê û berxwedaniya li destê DAIŞ de kirî, jinê diketîn destê DAIŞ de Hineka jî xwe li hev tabiqa wer kir, hetanekî tecawizî lê neyê kirin, hetanekî ser bi heweriya xwe neçê. Li dehê cara baz de ji destê DAIŞ dîm hatin girtin û goskê wê kişkişandin, goskê wan jê kirin û ya careka din nerevin. Bi sedan jin hatin û ber xwe dan û berxwedaniya wan kirî yekî nekir bi hezarê sala ye êş êzidiya fermanê berî niha ha jê qut kirîn êkî ne got êk vegeriha û êk hat li ber xwe berxwedaniya jina êzidî heta roja evro çanda xwe û dîroka xwe parastî û axa xwe li vê derê ye. Em serî de xêr hatina we dikin û em berî her tiştî em şehîdê xwe li bîr tînin bejna xwe bi rêzdarî em li ber de tewînin ka îro em şehîda hene û em şehîda li vê derê ne. Em ti caran şehîdê xwe nehêlibin bê ji bîr kirin. Perwerde me li vê derê îro 10 roj yan 10 roj em perwerdê dibînin. Her di roja beşekî perwerdê ye. Roja berî girîngiya perwerdê. Roja a dîtir mesela wecba dî fikrê serokatî, a dî jin û malbat, a dî ez ê bêjim jin xwezane bike. Ev perwerde me dî. Îro me li televîzyonê jî guhdarî kir. Yanî gelekî xweş e, jina bê perwerde ev zehmet e. Ji ber jina Êzidî hate perçixandin, fermana hate firotin, hate tecawizkirin, dewleta hate kirîn û firotin, belkî nuha bi deha, bi seda, bi hezara qeç û jinên me li destê wan kafira de ne ji ber perwerde nekirî, ne ne perwerdekirî bûn. Piştî vê fermanê fikrê serokatî hate nêv me, Me dî ji me re perwerde weke nan û av, em dibêjin însan bê nan û av naeyîşe. Perwerde ji me re lazim e. Berî dibêjin dayîk zima zimanê dayîkê li malê de ew mala xwe perwerde dike. Nuha li vir de jî fikrê serokatî însan perwerde dike jinê bitir. Jin xwe li vir de fikrê serokatî xwe zane bike, xwe ji bindestiyê derîne. Be belkî jinê kiçik dibînin li aliyê zilam de, li aliyê civakê de, li aliyê her tiştî de jinê kiçik dibînin. Bes jin kare her tiştî bike. Û niha firqa jina perwerdekirî û a neperwerdekirî jî gelek e. Gelek firq û cidayî heye. Em dixwazin jinê êzidî, keçêt êzidî xwe zane bikin, xwe perwerde bikin. Herî dawiyê em Berî her tiştî em serketinê ji miletê xwe re dixwazin û em silavê xwe ji YBŞ'ê, YJŞ'ê, Asayîşa Êzîdxanê jî re dişînin ke ev 11 sal e li ber xwe din. Îro em wan li vir in. Em dibêjin şehîda hene, em wan jî li vê derê ne, ew piştevanê me ne, ew zarokên me ne, ew xiyanetê li me nakin, li da ku xwîşkê xwe nakin. Pişta me bi wan e qewî ye, pişta mal wan e û a wan e me ve ye û em ê destekê dine zarokê xwe, em ti care axa xwe jî bernadin. Ji ber vê kê perwerde ji me re lazim e, em xwe zane bikin her alî de. Herdîm jin e bindest e, herdîm jin e kole be, herdîm jin ka xwarinê çêke ka zaroka bîne nabe. Jinê li vê fermanê sileh rakir, çûn Reqayê, Tebqayê, Dêra Zorê şer kir, heyfa keç û jinê di Êzidiya bir. Em tu cara vî tiştî ji bîr nekin û ji vir hetanekî bi Îmralê, silavên me weke miletê Êzidî, weke jinê di Êzidî serokatî jî re heye û em ji Xwedê dixwazin zû ne dereng serokatî azad bibe, bênê miletê xwe jî û Ez ê bêjim miletê bindest hemû miletê wî ye ne bi tenê Kurd. Serokê her miletekî bindest e û îro ew kare aştiyê çêke û aramiyê çêke û zanebûnê çêke û fikir bide û ji Xwedê û binde yek nikare vê qetil'amê û kuştinê û nevînê û. Yek nikare vî tiştî ragire xêr serokatî, fikrê serokatî. Bes heke serokatî hate azadkirin ev tişt hemû pêk ê û însanê azad jî. Serokatî dibêje heke jin nebe jiyan nîne, heke serokatî nebe em dibêjin jiyan nîne û serketin ji we re.